Bin yek. Rê, rêwîtî, gerê û ruhê wî xweş û ji zimanê hevdu fêhm dikirin û ji zimanê hevdu yê veşartî, ji dengê hevdu yê hundirîn re hestiriya bûn. Jêderka vê rêwîtiyê dumahiya mexsedek mezin bû, tê de daxwaza xwendin û pêşketina ilm hebû. Wî ev guhertina di ruh û hebûna xwe de bi nav kiribû. Didît ku vê wî hêzkirinê ew ber bi xwe ve dikişand. Loma Feqî Mehmed xwe ji zozanan berdida û berê xwe dida Cizîra Botan. Çawa ku berê jî li dengê dilê xwe guhdar kiribû û li gelek deveran geriyabû, niha jî guh dabû wî dengî û li ser rêyek din bû. Dar û berê çiyayên bilind bi baranê hatibûn şuştin, ezman û ewran sînga xwe xistibûn devê çiyayê bilind. Nola zarokên dergûşê bin wan çiyayan xwe dirêjî sînga ezman û ewran dikir. Carinan heta nêvî di nav ewran de wenda dibûn. Ew ewrên ku li ser sînga ezmên dimeşitîn, dibûn gilok û xwe berdidan jêr û dûr re dîsa ji hev belav dibûn, xweşikbûnek din xweşikbûn dida dinyayê. Di vê roja biharê de vê dîmenê dikir ku yê li temaşe dike bêhemd mezin bûn û hikmeta Xwedê re dua bike. Bêhnek xweş, bêhneke ku bêhna mirovan fireh dikir ji xwezayê hildihat. Roj qamekê hilatibû, êdî hindik mabû ku Feqî bigihêje wê kanikê ku di rêwîtiya xwe de ya hêlê li hêlê de her tim dihat û li vira bêhna xwe berdida. Betilandina laş hêdî hêdî xwe pê dida xuyakirin. Di xaçiriyekê de dimeşiya. Pê wisa dihat ku xwezayê ew dikişand nav xwe ku di ku di sira wê de sirra wê de tê bigihêje. Xwezayê bi bêdengiya xwe, bi vejîna xwe ku bi biharê re li pey peyda bibû, bi dar û berên xwe, bi çiya û geliyên xwe ew difikirand û wek alîkariya wî dikir da ku bihêle bi tiştanî veşartî bihêse û bibîne. Lê ew hîsa ku di destpêkê vê rêwîtiya de pê re ava bibû, bê hemdê Bê hemdê wî ew difikirand, her çiqasî baweriya xwe bi qederê dianî jî li ser vê guhertina xwe difikirî. Ne di destê wî de bû ku aqilê aqilê wî lê nealiqe. Wexta guhaştin de kaniyê kaniyê xwe berda ser tehtê tehtê Kêleka wê rûnişt, hinek av avêt ser çavên xwe, hinek av vexwar û dîsa dîsa bi eşq li derdore temaşe kir. Şukur kir ji af ji afire afirenariyê Xwedê re da ku ewqas tiştên xweş daye û ji bo mehluqan kela dilê wî rabû bi dil û rihê wî de ristên ku ew ê ji bo xwezayê li hev bîne û bibêje bi bi giyan bû. bi giyan dibû. Piştî ku bihena xwe berda û betilandina laş ji ser çû, ji ser kaniyê rabû ser xwe û meşiya. Bala wî li ser xwezayê bû û bi çav û hestên helbe helbestî li derdorê temaşe dikir. Qasekê meşiya bû bi derdorê re dengek bi ber guhên wî ket, sekinî li paş xwe zivirî nêrî ku yek bang li wî dike. Qenc bala xwe dayê dît ku ew kesê li bang wî dike û ber bi vî ve dileyîze û tê tûmaye. Li benda wî nesekinî û meşiya. Tûma li zozanan şal û şapik şal û şapik çêdikirin. Feqî çend caran ew li zozana dîtibû. Ji wira ew nas dikir. Ji wan carên ku ew dîtibûn fehm kiribû bê mirovekî çawa ye. Ji ber vê jî Ji ber vê jî jê hez nedikir. Tiştên ku ji bo wî dihatin gotin Mehdê Feqî Mehdê Feqî jê dixeland. Nedixwest vê roja xweş têkeve tor tora wî û pê pê bile bike. Loma ji dilê wî nehat ku li benda wî bimîne û pê re biaxive. Lê xuya bû ku ew ê nikarîbû xwe ji tûma xilas bikira. Her ku diçû bêtir dengê tûma nêzîkî wî dihat û vêya jî rê dida ku xwediyê deng jî dike bigihîje bigihîje wî. Her çiqasî tûma bang li wî dikir jî ew nedisekinî û dilezand da ku xwe dûrî wî bike û ew negihêje wî. Tûmayê bi afaroz bûbû û diçû hinda diçû û diçû hinda Mîr Bot Mîrê Botan jî ji zozana bi tirs xwe berda nav erdê Cizîra Botan. Gava çav li Feqî ketibû, wek di tariyê de roj lê hilatibe kêfa wî hatibû, mîna ku bextê bextê çê lê vegeriyabe bi hêvî û şadî dabû pey Feqî û bi bayê pezên nêzîkî li wî dikir. Wek Xwedê lê hatibe rehmê û kiribe ku ew rastî feqîr bê. Nedixwest vê fersend û xelata ku Xwedê dabûyê jî ji ji destê xwe birevîne. Lê feqîr li dengê wî nedizivirî û li benda wî nedisekinî. Xwe gihand nêzîkî feqî û bang li feqî kir û got, Ji bo Xwedê li benda min be. Ji bona ku ez xwe bigihînim û ew çend ew çend ew çend min lezand û baz da hilma min çikiya. Tu bi qedrê Xwedê dikî ka hele bisekine. Feqê nirik û vaye Tûma gihaşt wî û qedrê Xwedê ajot ber wî sekinî û got, Te xêr e Tûma, te doza tu doza çi li min dikî? Feqî, ez ketim dexlê te ka bisekine ez ê ji te re ez ê ez ê ez ê jî bi te re werim. Tu yê min re werî ku, tu diherî ku. Hema heta cihê ku tu yê herê ez ê ez ê bi te re werim. Ez ê bi te re bêm. Na tûma ez nikarim te bi xwe re bigerînim. Bi rêya xwe dihere. Feqî nema nema dixwest li li wî guhdar bike û meşiya. Ew hey li feqî ew hey ew hey li dû feqî bû. Bang li wî dike da ku bisekine û wî jî û wî jî bi xwe re bibe. Feqî nêrî ku ji destê wî xilas tune, dîsa sekinî, tomar rû avêt ser û got, Ez dizanim ku tu her tim ji bo ilm û zanîbê digerî, ez dizanim a niha jî tu yê herî Cizra Botan. Feqî min bi te min bi Te pêxember min bi min min bi te te bi pêxember e min jî bibe bi xwe re. Tu diherî Cizîra Botan ez jî diherim wê derê. Vê qenciyê te ez ji ji bîr nekim û ez dê ji û ez ê ji mîr re bibêjim. Wê mîr jî te pir hez bike. Wê cihê te li cem xwe çê bike ew ê tem ew ê temiya te li mela meleyan bike û tu yê ilm û ilma xwe ilmê xwe temam bikî. Feqe li rûyê Tumanê rî bi şirînek li rûyê wî belav bû got, Tuma xêr e, xêr û qenciya te ji min re ne lazim e. Meqseda min ne mîr û ne jî hekîm e. Mêrikê qenc bi ji xwe alim alim e, ne hewce ye siyasetê li min neke. Ez ne hewceyî tiştekî te me û hew Xwedê ji min re xem e. Tuma fikirî bû ku xira kir, di dilê xwe de got, Divê ez bi awayekî din herimê û wî qaneh bikim. Bi vî awayî nebû, ji bona ku min bi xwe re bibe divê ez tiştekî din bikim û qenaetê wî bidim rûniştandin, yan na ew ê min bihêle û here. Tuma fikirî û got, Feqiyê min. Ez file ez filehê te me, ez rêwî me û bawer bike ez rêhevalê te me. Divê tu min jî bi xwe re bibî, tu nikarî xwe ji ber vê xwestina min bidê alî. Te şeriyat bi şeriyat ez hustê te de me. Heger ku tu min bi xwe re nebî û hinek bi rê de Min bikujin roja qiyametê ez ê bibêjim vî feqiyê han ez bi xwe re nebirim Cîzra Botan. Min jê re got ew ê bi rê de hinek hinekê min bikuje û min xwe avêt dexlê wî û min jê xwest ku ji bo xatirê Xwedê min bi tenê min tenê li rê nehêle. Lê wî guh neda xatirê Xwedê û kir ku min qetil bikin. Di mehkemeya mehkemeya Kubra Kubra de ez ê vana bibêjim. De îcar tu zanî ez bi te re ez bi te re werim yan na. Fêqî got. Tu ma dirêj neke bi van gotinên xwe yê tevşo mewşo kitêbên jî li pêş çavên min reş neke. Dev ji siyasetê jî berde ez negihiştime siyasetê. Bi rêya xwe de here û rû û rû neavêje ser min. Dizanim feqî tu ne muhtacê min î. Ez siyasetê jî li te nakim. Heger ku tu li axiretê bifikirî divê tu li peyva min guhdar bikî. Feqî lê sekinî guh nedayê û meşiya. Tuma di dilê xwe de got, Bi Xwedê ez serpêhatiya bavê xwe jê re nebêjim ev feqîr razî nabe. Îca ez ser ez ser serpêhatiya bavê xwe bibêjim belkî bibê belkî bibêje wê wê file misilman wê wê ev file misliman be û min jî bi xwe re bibe. Toma got, Feqî hêja ka hele ji bo Xwedê careke li min guhdar bike, mislimana serê bavê min jê kir. Serê wî avêtin nav avê. Gava ku serê bavê min li ber ava botan berdan, min deng nekir û min negot, Wey gidî hela hela li sosretê, hela li vê eziyetê binerin. Taştiya me li ber me bû, ez ji ser taştiya xwe jî ranebûm. Piştre fileyan li cem keşe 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 giliyê min kirin. Gava fileyan giliyê giliyê min li cem keşe kirin, wî li Încîlê mize kir û got, Weraseta bavê wî li ser tune ye. Ev ne ji bavê xwe ye, ji ava mislimana ye. Divê ev li zozanan nemîne. Keşe, keşe ez ji mulkiyeta bavê min meneh kirim û bi biryara cemaetê ez ji nav xwe avêtim. De feqî, îcar vaye ez gihame te, divê tu min min bi xwe re bibî. Tu ma bi vir de bi vir de were. Bi Xwedê min ji te re min ji te ne bawer e, te ne mezheb û ne defter e. Ez jî vê serpêhatiya te ji vê ji vê qisetê bawer nakim. Li te heye ku ez ê ji te bawer bikim û tu yê misliman bibî. Ez bi te naxapim lê dîsa jî emrê me ji emrê emrê me ji Xwedê Xwedê re. Ew gunehên dibexşîne, ew Rehîm û Rehman e. Ji bo xatirê wî deka were, lê dîsa jî bi deh gavan li pey min be, zêde nêzîkê min nebe û di karê min de jî xeber nede. Ez çi bikim, çi bikim, çi nekim li te nakeve, yan na ez ê mala te xera bikim. Na ezbenî, ma çi ji min re, ez qet di karê te de xeber nadim. Hema bila destê te li ser li ser min be, sitara te li ser min be, Tu bixwazî bi bistî 20 gava jî li pey te bim, bes min bi xwe re bibî. De were bide pey min û bimeşe. Feqî li pêş û Toma li paş ketin rê.